Ev dem û hemû demên we xêr û xweş temaşevanê Berbang TV ye rêzdar. Bernameya kevneşopên me wek her dem dîsa em tevî wan e û ez pêşkêşwana wê Leyla Çildergûşî xêrhatina we dikim. Her rojê yekşema saeta şeşa paşî nîvro ser bi dema Ewropayê em benda wan ne. Eger em xemxoriyê ziman û tora xwe zargotina û kevneşopiyên xwe nebin, helbet kê pê re digîne wê xwe re bibe û têke xizna xwe. Di dîrok û jiyanê de gelek meselê isa hene em zanin û heta niha jî dîsa pêk tê. Mijara me ye îro xût dereqa wê ye yanî çîrokeke dereqe yanê wê kevneşopiya me ne. Lê mêvanê min îro karî vê hebûna miletê xwe biparêze û îzbat bike. Lorênsê Amûdê hunermend e, dengbêj e, xwe ji Başûrê Kurdistanê ye, li Almanyayê rûdinê û niha jî beşdarî bername me dibe li Almanyayê. Niha ez ê mêvanê xwe bînime ser ekranê. Kerema xwe rêjê me bira bîne ser ekranê mêvanê min. Kerema xwe rêjê me mêvanê min bîne ser ekranê kerema xwe. Elbet dîsa problemeke yanê teknîkî çêbe nema jî mêvanê min hinekî derengî ket biborînin wê haziriya xwe dibîne mêvanê min û niha em ê bername xwe dest pê dikin. Dîsa ez dibêjim mijara me ye îro xût dereqa çîrokeke usan e yanî eger em em miqatî kevneşopên xwe çîrokê xwe nebin en û ziman û tora xwe nebin helbet hema kê jî pê re digîne wê bibe û têke xizna xwe. Lê dîsa ez tînme ziman mêvanê min ê îro karibû ev ev hebûna miletê me biparêze xwayî bike û mijara me jî îro vê hema dereqa vê yekê be. Birêz Lorêns tu bi xêr hatî ez pir şa me bi dîtina te û tu ser çava ser sera hatî. Silav û rêz xwişka Leylê tu çawa yî Leyla Çildirgûşî. Gelekî ez gelek gelek baş im ez bawer im hîvîdar im tu jî baş î û gelek dîsa spas çavê te îro bûy mêvanê kevneşopên me û tevî bernama Berbang TV bûy. Pirsa min e yekemîn ez dixwazim tu hinekî temaşevanê me xwe bidî naskirin kê ye Lorênsê Amûdê? Yani ji, ji bajarê Amûdê ye, bajarê Amûdê ye rengîn yanî kê ye hinekî xwe bide naskirin kerema xwe. Ser şavê me ez Lorensê Amûdê me ji Rojavayê Kurdistanê me ji bajarê Amûdê ji xwe ez Biborîne min got Başûrê Kurdistanê helbet eva şaşike min bû erê biborîne Rojavaya Kurdistanê erê wala. Ez ji Rojavayê Kurdistanê me. Lê sedema herî yekem got ez hatime naskirin li her çar perçeyê Kurdistanê weke Lorensê Kurdistanê ne weke Lorensê Amûdê tenê. Wexta got min wexta got min xwe nêzîkî xwişka Leyla kir, min xwişka Leyla Çildergûşî nas kir, min Cewad Merwanî nas kir, wexta min Keremê Enqosî nas kir, wexta got min Georgia nas kir û Gurcistan û Teblîs û min lêkolîn kir û min ew lêkolîna min wexta got ez dereqa lêkolînê kerema xwe em ê dereqa lêkolînê pişt re em ê biaxivin ez dikarim hinekî hinekî zarokê xwe dereqa malbeta xwe jî hinekî gilîke ji kîjan gundî derketî dereqa gundê xwe yanî ev ev xaşikiya bedewiya hinekî wê warê xwe amûdê dibinire min hêja lev xist min got başûrê Kurda tu ne jî rojavayê hinekî dereqa wê rojavayê hinekî Rojavayê Kurdistanê em li Deşta Mêrdînê ne li sînorê navbera Sûriye û Tirkiyeyê de. Çanda me çanda zimanê erebî ye. Lê em ka kurd li wê dekê em bi kurdî, em bi badînî diaxivin, bi kurmancî diaxivin. Yanî zimanê me kurdî ye. Li wê dekê zêtirî ev 12 sal çêbûye te dî herb heye, eşkence heye û zehmetî li wê derê derbas dibe. Di wê derbarê de 2011 wexta gogi herba Sûriyê dest pê kir em bêjin. Ez hatime Almanya. Ez niha li Almanya dijîm li bajarê Hamburg. Ev e zêtirî 10 sala çêbûye ez li Ewropa jiyan dikim. Hew ev dibim qey tişkî dijî pirsê te hebin ez karibim bersivayê bidim. Spas her bijî spas gelek yanê tu zanî dereqa nasiya xwe û evkê xwe min pişt re xeber din lê Kurdî ke gelek xweşik û paqiş yanê diaxivî te rastî çaxê wa ev ev çand û ev tora xwe û zimanê xwe wa parastiye û xwey kiriye. Saet xweş. Saet xweş. Na Ez temaşevanê me re dixwazim bêjim niha em ê gudariya perçek ji strana min te dîtibû bi pêkanîna Lorênsê Amûdê em ê gudar bikin û pişt re dîsa hema vê stranê em ê bi pêkanîna Rostemê Şêx ji Gurcistanê ji Tilbîsê em ê gudar bikin û pişt re em ê em ê pişt re şiro vekin yanî çi re ez van her strana tînme ber hev. Ez ê niha rêjî rêjî xwe re bêjim Canê demekî xweş e. Min te dîtbû nava bexça gul sotina da Çavên reşe gerden hezar ramûsanek da Min te dîtbû nava bexça gul sotina da Çavên reşe gerden hezar ramûsanek da Wezê nedîm bûm tez dîn kirim tez helandim tez maçandim ya Were lê ya Were dîlberê te derbederê Enî gewherê Wezê nedîm bûm tez dîn kirim tez helandim tez maçandim ya Were lê ya Were dîlberê. Heval Lorêsa Amûdê dibêje Distirê bi cûrê min pêştira çeça dibêjin xweşik çêkiriye bi cûrê xwe distirê saet xweş ez evî jî bêjim yanî bira tu gelek gêncî gelek sal berê Zatê kuşê ev hate nivîsan lê ez niha te dibînim tu gelek xweşik û baş niha hela baş û xweş e û ez evî jî bêjim ez strana te gelek gelek deng bera kir like çawe dibêjin gelek gelek like bera kir çend sal berê ew. Axça dikim dilêm digrî dilê min digrî Lê tu çima mala min î tu emrê min î. Axça dikim dilêm digrî Dilê min digrî Lê tu çima mala min î Tu emrê min î Wezê nedîn bûm tez dîkirim Tez helandim tez maçandim ya Were lê ya Were dîberê te derbeder Elî Gewherê. Çawa min got eva ez min te dîtibû di sirê Lorênsê Amûdê. Lê naka ez dixwazim rê ji me bira dîsa ev strana hanê tenê bi gotina Rostemî Şêx ji Gurcistanê bide ser em evî jî niha gudar bikin perçekî tenê kerema xwe rê ji me perçekî yanî tenê Spas gelek rêjê me re me gudariya her strana jî kir yanî stranekê bi her ev ka ji me kir lê keko ez dixwazim pirsa yekemîn bêjim çira te ev stran bijartiye? Yanî te çira ev stran gelek stranê me hene yanî stranê ermenî revanê jî hene radya revanê jî gelek çira te ev stran bijart? Serî de em dere xwe wê yekê bêjin. Me ev stran hilbijart xwişka Lêlê mebestek min jê hebû. Mebesta min jê ji ber ku di çand û hunera me yê kurdî de gelek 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 mafê a hunera kurdî hatî xwarin ji cîranê me yê hawirdora me. Em bêjin dijminê hawirdorê. Gelek awazê me, gelek çanda a Yezîdxanê û hunera kevn a kevne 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 gelekî ez ez behsa wê çanda kevn dikim wexta ku ez behsa wê çanda kevn dikim ê ku bûn xwedî dewlet hiştin ku dengê me li erdê tune bikin û dixwestin jî ku gi di riya çand û hunerê jî dengê me tune bikin lê weke gêncekî weke me Çi ji min tê xwestin ez bikim îro roj di vê jiyana pêşketî de di sala 2020 de ya 22 de çi ji min tê xwestin ez çi bikim naka çi ser erkê min e çi ser milê min e barê gom ser milê xwe raştiyê go ez karîbim tiştekî di çand û hunera kurdî de bikim yanî gelek stranê me gelek awazêt me cîranê me Em bêjin weke dewleta Tirk yek jê gelek awazê me birine û ser navê xwe çap kirine. Mebesta min ji vê stranê wexta ku min bir bi rastî min gelek lîkolîn kir min xwest ez nas bikim ev stran ji kû de derketî. A yekem ji min re hat gotin ev stran ji strana dînê Yezîdî ye kevn e. Gelekî kevn e û yê yekem gotiye Şêx Ristemê Ristemê me yî Îsko, Ristemê Îsko silav û reh. Heta em bibîne vê biborîne me erê. Hilbijartina min jê re xwişka na xwişka lêl hilbijartina min jê re Belê. Fikrek di serê min de bû, ramanek di serê min de bû ku ez van awazin kevn ê ku gi ji qîbelî dijmin hatiye dizîn, hatiye qedexekirin ku ser navê xwe çap kirine, ez vegerînim ser navê çand û hunera kurdî. Yek jê ev strana min te dîtibû jî û gelek stranê di jî hebûn me ew jî vegerandin. Sehet xweş, her bijî eva rast e lê yanî. Gelek stran hene çawa te hêja gotin gelek stranê me birine ne ku tenê stran tu xwe zanî kevneşopê me gelek birine dixwazî rexwestê me hendî dixwazî stranên me hendî dixwazî zargotina me gelek gelek tiştê me çîrokê me jî gelek birine lê tu zanî her stranek tu dikarî bînî yanî her straneke dizî bînî têkî yanî dîsa têkî ya kurdî têkî Yanî xizname lê her stranê tu nikarî vat çêkî îsa xaşik bistirê yanî ez nema dibêjim çira te ev bijart yanî ez evî dixwazim çaxê te Wexta me ev stran hilbijart bi rastî min ji wê stranê hez kir ji ber ku gotinê wê bi jiyana me yê rojane hatiye girêdan. Ez he berî her tiştî ez gotinê hilbijêrim. Yanî min te dîtibû li nava bexça. Giştik li Rojavayê Kurdistanê bexçê me hebûn, erdê me hebûn, di nav gul sosina de. Çavên reş in gerdin hezar. Yanî Kurd jî giştik teqrîben çavreş in, ne giştik eşqer in û porzer in. Jî hezkirin heye, hezkirin heye, dil heye. Û wexta dibêjî jî yanî dibêjî wez ne dîn bûm tez dîn kirim, tez helandim, tez miçandim. Were lê yarê, were dîlberê. Yanî gotin in bi kevnetura me jî girêdayî. Yanî ev çanda me ye, ev kultura me wisa tê gotin li gundê me, li bajarê me yê Rojavayê Kurdistanê. Giştika me di bexça de kar kiriye, me li nav gul û sosina de kar kiriye. Welatê me xweş e lê dijmin wî welatî dixwazin vemirînin, dixwazin wî welatî qedexe bikin û wî welatî li ser me bike dojeh bi rastî. Mixabin, mixabin wele isan e. Û sehet xweş û te yanî xwest te wî ji wî stranê te dest pê kir, te çawa got dixwazî ji wî di stranê te dest pê kir, yanî wek tu çaxê bînî dîse ev strana yanî çaxê Tirk, Tirk bûn erê yanî ez nizanim jan kê hilda bûn yanî dixwast te dîsa banya bizviranda têkira xizna me Kurdan. Yanî ji çi te dest pê kir? Çawa bû yanî ev tişt çawa te dest pê kir yanî çi bû ça yanî hinekî zor e merî bivîne kê ev stran cara yekemîn straye yanî stranê têke têke resmî têke yanî ev stran gerekê resmî bihata her tişt bi resmî bihata çêkirin yanî eva ne ku sa hêsa bû yanî ne hesa tu dikarî evî rojekê de çêkî yanî saetekê de çêkî yanî gelek ked û xebat ked û xebat lazim e heta tu vê ev ki îlahî vê welatê me yî Welatê me yê kaxaza kaxaza û biyokratê de her tişt te zanî yanî her tişt îzbat lazim e. Rast e. Li ser li ser vaya xwişka Leylê li ser vaya ji xwe tu hazir bû û min got sedema yekê ku min Leyla Çildergûşî nas kir di riya vê stranê de bû. Wexta ku min xwe giyand Leyla, Leyla ji xwe di wê çaxê de Ew di wê tilfizyona a Gurcistanê de kar dikir bi Keremê Anqosî re. Min xwe gihande Leyla. Ji xwe wexta ku min xwe gihande Leyla ew mersele wek te got ne saetek û ne rojekê bû. Mersele teqrîben 11 meha dest pê kir. Yanî 11 meha dewam kir. Heta ku me karîbû em xwe bigihînin şêxê me Ristemê Îsko û em karîbin. Berê biborin tu serî de bêje wana çi dixwast digot ev strana me ye min fehm nekir eva çi wana çi dikir. Ew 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 dibêjin Ew dibên Kurd tune ne, dibêjin tiştekî Kurda tune ye, ev ne çanda we ye, ev muzîka me ye û ev strana me ye. Ev yek jî e. Wexta ku ew dijî te radibin, berî her tiştî ji te re dibêjin no tiştekî te tune ye. Yanî tu tune ye, te tune dike berî gişî. Lê weke gêncekî weke min Lorensê Amûdê got min tenê himberî Berî dewletekê got sekinîm bi alîkariya taban bi alîkariya dost û hevala lê ana hîn dixwazin yanî hîn dixwazin hîna pirsgirêka derdixin ji xwe ez hîna jî têkiliyê bi bi mamoste Ristemê Îskor dikim hîna dixwazin pirsgirêka derxin hîna dixwazin tiştin din derxin lê bawer bike Yanî ez dibêm qey wê nikarîbin tiştekî bikin ji ber ku xwediyê heq ti carî ti carî nakeve. Nakeve, rast e. Ji ber ku ê wek we hazir in, ê çanda me diparêzin, ê ku gi zimanê me parastin ji sedê sala de. Wexta ku ti hazir bû te got ev stran a Ristemê Îskoyî û ti kesî ne berî wî gotî û ne piştî wî. Wexta ku te me gihand Ristemê Îsko, ev giyan Teblîs, ev giyan Gurcistanê yanî bi rastî pir ji min re yanî zehmetîk hebû lê nefse yanî di wê demê de jî zehmetî bû jî û ji min re jî. Kêfxweşîk bû ê min ji min re ne muhim bû ku ez li navê xwe bigerim. Ji min re ne muhim bû ku ez li serkeftinekê ji bo xwe şexsê xwe bigerim. Na, ji min re nema muhim bû. Yanî ew mesrefa ku min avokata da, li muhamî û li dadgehê min da, ji min re ne muhim bû ji bo navê min. Ji min re muhim bû ku ez çanda xwe wek hunermendekî kurd ez biparêzim. Ev ser milê min e, ev ser arka min e. Her kesî tê xwestin ku ge em çanda xwe, zimanê xwe, kultura xwe em biparêzin. Ji ber ku em jî weke miletê vê cîhanê em dixwazin jiyanekê bi çand û huner û ziman û xweşayîkê bijîn yanî. Ya me ye jî, ya me jî em tiştekî xelqê naxwazin, em ya xwe dixwazin biparêzin yanî. Erê rast. Ya. A me yî yanî tiştek heye a te yî û tê te tune dike. Dibê na tişkî te tune ye. Dibê tu tune dibê ji te re dibê yanî a yekem dibêjî tu kî yî tu tune yî. Wexta ku wisa dibêjin ê min ji min re weke gêncekî kurd ne weke hunermend ez bêjim ez heme ez kurd im ez Ah, ez ê çi bêjim çi nebêjim xwişka Leylê. Erê na zor e tu zanî ez saet xweş ez nema dibêjim niha divekî kesek qe nizane jî yanî Lorênsê Amûdî kê ye yanî lê zanin çaxê eva stran ya kurdî ye êdî yanî dinya temam e te eva resmî çêkir te resmî çêkir saet xweş ev e ya ev e ya me û rastî jî ez nema dibêjim ez îro naxwazim çaxê pesnê te bidim Lê ez dibêjim egerî her yek ji me, her yek ji me ay tiştekî xwe yanî isa bi xweyî derkeve, xweyî derkeve. Îro îdî haqa merî naxwaze navê dizê bêje lê ev wekî dixwazin me tune kin yanî ev tişt derbas nabe. Çawa yanî gelek zor bû lê te ev 11 me yanî eley pêje heta tu bihatey te Leyla Çildergûşî bite te gelek mirov tu geriya bû te gelek pirsî bû tu gelek heta tu hatî gihîştî yanî min heta min jî yanî nav nîşanê Rostem eger paşê te Rostem re jî bûm yaz nas yanî tiştek xirab tiştekî baş jî çêbû Rostem re jî bûm nas nema ez dibêjim Gelek binêre me re dinivîsin çaxê weke Dervîn Seredî dinivîse weke 2500 stranê me stranê me arşîva TRT danin divê gelek 4000 stranên me komîtasê Ermenî kiriye malê Ermeniye yanî ez dîsa dibêjim gelek dizîne kirine xizna xwe û kirine ya xwe û îro rastî jî serbilindî ke çaxê ay tu Te dest pê kiriye, nema jî min îro dixwest çaxê bername bê çêkirin, yanî çaxê heye merî eger bixwaze çanda xwe biparêze, yanî merî ber her tiştî re jî çetnayê re jî derbas dibe lê ya xwe ser dixe. Çawa îro te te serxist te ev strana me ye kevnar, strana kevnar e, strana Rûstemê Şêx te parest û te kire xizna cimeta me. Tu dikarî hinekî yanî nasiya xwe tevî Rûstem jî ay ça bû çi bû yanî dereqa çi tu hinekî dikarî dereqa wê jî şirovekî. Bi rastî piçekî zehmet bû ku me têkilî pêr kir lê wek min got yanî mersele di riya qanûnî re dest pê kir û ji xwe Ristemê Şêx bi min re yanî em karin bêjin em ê em ê şexsiya Ristemê Şêx û û Bidine alîkî. Û zilamtiya Kurda, ciwamêrtiya Kurda bidin alîkî, em ê behsa wî bikin wekû mirov, wekû mirov wexta ku gi ez pê re axivîm, yanî min bêhna Kurdê paqij jê kir. Yanî wexta ku gi bi min re telîfon dike, wî hêrzek da min ku kurê min ku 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 netirse, ku ez li pişta te me, û û û wek wez dibêjim yanî behsa em bêjin Kurd mêr in. Yanî ew mêraniya xwe ji min re da xuyakirin got em Kurd mêr in û em xwedî heq in û em ê her bimînin li ser a xwe û em ê heqê xwe li cem kê hebe em ê vegerînin. Çi heqê me li ser erdê be, Kurdistana me be û çi heqê me jî li ser sosyal mîdya be, ser social media be, em ê wî heqî biparêzin û em ê wî heqî vegerînin. Wexta gogê mêrin wek Ristemê Şêx hebe. Ji ber ku Ristemê Şêx mêrantîk mêrantî kir bi rastî. Gelekî zehmetî kişand. Û heta niha ka jî ez têkiliyê pê re dikim ji min re bûye weke birakî mezin weke pir pir stran jî cewmî hene di peşerojê de ji min re dibêje ez ê wan jî bikim diyarî ji te re ji ber ku tu yekî ji Rojavayê Kurdistanê te dengê me gihande. Her çar parçeyê Kurdistanê bi vê strana Agogi ji cemaetê derketiye. Stran kevn e yanî te nas kir xwişka Leylê. Îca têkiliya min bi Ristem re jî pir zehmetî hebû. Lê hevalek min ji kevn de ji berî 10-12 sala de ew jî li Teblîs li Gurcistanê ew jî hunermend e. Min jê re adrêse û numere û giştik min şand a mamoste Ristemê Îsko û me xwe gihandê û me ew stran çap kir di bin navê Dadgeha a Çand û Hunerê de li ser YouTubeê. Ji bo wê yekê ez dibêm qey nihaka me nas kir bê mersele çawayî wexta ku em bixwazin stranekê ya jî heqekî kurdî vegerînin gerek xwediyê wê hebe. Xwediyê wê kî ye? Kê yekem strandiye? Ji kwî de derketiye ew stran? Got heger çapkirî hebe wek a Ristem wilo bi dikoment, bi vîdyo, bi deng hebe, çi stranê me hebe wê vegere. Lê keko niha gelek te jî got me jî anî ziman hêja Dervê Serhedî jî nivîsîbû gelek stranê me yanî hêsa birine yanî xwedî derketine kê ser vana dixebite yanî tu niha tiştek dîsa ber destê te heye tu tiştekî dikî yanî ne nema gelek gelek stranê me ça te hêja got gerkê her tişt bi dokument bê kirinê. Yanî kê ez zanim çaxê stranê radya Ermenistanê yanî radya Kurdî ew timam bi dokument in helbet kîngê roj ew yanî her tişt nivîse lê em niha stranê nû dertên stranê niha esa nema sivê dîsa dikare yek derkeve îro îro ereb derketin tirk derketin sivê yekî dinê vê bîje eva stranê me ye yanî kê ser van tişta kar dike yanî tu niha tiştekî dîsa dikî yanî na. Niha sê stran di projekta min de hene. Lê ew ê demê pêş de bê xuyakirin. Wexta ku min belgê wê peyda kir, min xwedanê wê peyda kir. Meselen heger ana xwedanê stranê Ristemê Îsko hîn li dinyayê jiyan dike. Lê wexta ku gi heger Ristemê Îsko jî meselen tune ba, kurê wî çêdibû, xwişka wî çêdibû, yanî xanima wî çêdibû, yanî Yanî ji malbetê malbetê ji malbatê hek be, heger yek hebe ji malbatê em karin wê stranê li ser navî çap bikin di riya qanûnî re û ew stran wê bêje ev stran meselen ya bavê min e û vayî dokumentî wî li cem me heye. Te nas kir? Di riya wê yekê re em karin vî mafî em biparêzin û em karîbin Berî her tiştî go em çandekê berfire çêkin xwişka Leyla. Yanî çandek cem me çêbibe gerek li vê del Ewropa di riya wê çandê re em van stranê xwe giştikî ev ê go gi em behsa wan dikin bê qeydkirin. Ji ber go her welatek li cem wan ew sponsorek heye jêr dibêjin mafê çapkirinê. Ew mafê çapkirinê mesela li Almanya heye, li Tirkî heye, li Nêmsa heye, li her dewletekê heye mafê talentê xwe diparêzin. Wek em bêjin mafê ê helbestê, mafê çapkirina pirtûka, mafê muzîkê, mafê awazdanera gişî bê çapkirin. Gerek li cem me ev yek çêbibe ku em karîbin mafê xwe biparêzin. Ji ber ku wek te got sibe kariyekî din jî derkeve bê ev ji xwe wayê ew hunermendê ku li Gurcistanê ji xwe va ji me re telîq kiriye, komentek koment nivîsandiye. Ji me re silava dişînin ji Teblîsê ew ji xwe ew sedema herî mezin bû ku me karîbû em piçekî heqê xwe kurdî li ser sosyal medya em vegerînin û ev strana xwe têxin nav çand û hunera xwe de. Yanî gelek erî dîsa dibêjim gelek stranê me esa hene te baş got gereke yek hebe yanî gereke gerê sazîk hebe çaxê ev her tiştî hilde ser milê xwe û bike esa jî helbest jî a niha gelek yanî. Helbestvanekî me yê Cerdoyê Esed xaxa Ermenistanê pişt re Gurcistanê dijî û çi Eremetê jî niha dixwazin helbestê wî çap kin pirtûkê dan lê xaxa çi ser dilovaniya Xwedê lê dipirsin zarok hene kê hene yanî em îzna me heye van helbesta çap kin yanî çap nekin. Gerekê sazî ke hesa hebe çaxê hilde ser ser milê xwe evî karî bike lê êsa cuda cuda erê tê bikî yê dinê bike no ez ez zanim çaxê hevalekî te heye nasekî te yê baş heye texmîna Merwanî erê çaxê her tiştî e yanî gelek ev kê wî hene. Ana ji xwe Cewad Cewad Merwanî karekî baş kiriye. Mereqa wî çi dikarî bêjî erê ez zanim çaxê ser wan tişta kar dike. Erê ana wî karekî baş kiriye ji xwe vayê erşîf li cem min e teqrîben dora 4000 stran ew jî hene. Ew ji radya Yêrîvanê derketiye. Ew tiştekî baş e, ew karekî pir baş e jî, karekî pir zehmet e jî bi rastî. Yanî naka ê min stranek tenê bû xwişka Leylê, tu bi xwe zanî min çi qeysî zehmetî kişand. Û heger ku ez bi ser neketibama, yanî ku ez bi ser neketibama wê te'da gelekî mezin li min hatiba. Te'dak pir mezin, yanî te'dak qanûnî gelekî mezin wê li min hatiba. Lê bi alîkariya ê wek te hîn ku va hene û bi alîkariya Rustemê Şêx û dost û hevalê min û ê ku bi min re sekinîn bi rastî gelek heba jî gote nedixwest ku ez navê wan bêjim ji xwe min gelek dîdar çêkirin li televîzyonê min nedixwest ez nava bînim ziman gelek heba nexwest nexwest ez navê wan bînim ziman ji bo ku ew jî li ser jiyana xwe a prîvat a taybet ditirsin dibê em naxwazin dibê em dirine Tirkiye em dirine welata em naxwazin navê me têkeve ser sosyal medya ji ber ku me gelek zehmetî kişan bi rastî ez ê ez ê nimûnakê bêjim em çûne cem avokatekî muhamîkî Kurdê me yê Bakur bû cara yekem ez çûme cem min jê re got min got tê kalê karê sosyal medya û ê mafê çapkirinê dike ji bo ez nas bikim ji bo ji we re bêjim kurmê darê ji darê ye. Wexta min Zevala darê ji darê ye herê îsan Wexta got min stran jê re vêxist min got dadgeh li ser me heye ji bo vê stranê. Ez ne dev davêjime Kurdê me ez qala Kurdê gogi xizmeta dewletê din dikin, xizmeta xelkê din dikin. Ti li vê dekê li Ewropa ti avokat e, ti muhamî ye. Ti gerek bi damîr û wijdan kar bike. Ez ji te re dibêjim emrê vê stranê di ser sedsalî re ye û va xwediyê wê hîn jiyan dike. Û tu kurd e ez hatime ba te tu vî karî dike tu ji min stran jê re vê xist rast e ji min re got gona ev stran ne kurdî ye. Min got vay belge di ber destê min de hene. Min ji dev wê berda ez çûme cem yanî piştî got gi wê perê xwe bir û giş yanî heqê teklîfê û heqê dîdarê û axaftinê giş bir ez çûme cem yekî elman yanî ê elman bi min re sekinî lê ê ji Zimanê me bi min re nesekinî, dijî min sekinî. Ca kurmê darê ji darê ye. Wexta ku ez dibûlo dibêjim, berî her tiştî xwişka Leylê, yanî ez dîsa jî dibêjim. Heqê mirovê ê dilpaqij hûnda nabe. Yanî wexta ku ez bêjim 73 ferman û 4 ferman li Yezîdiya rabûye û hîna jî em hene, ev tê wê manê em miletekî xurt in, em miletekî li ser erdê û li ser sosyal medya jî mê hebin. Gêncê wek me em karîbin vê çandê, vê hunerê biparêzin ku em karîbin dengê xwe piçekî bigihînin miletê cîhanê bi rengekî akademî û bi rengekî pêşketî û bi rengekî ku em karîbin em Kurda bi wan bidin naskirin ev muzîka me ye, ev çanda me ye, ev zimanê me ye, ev exlaqê me ye, ev kevneşopîna me ye weke bernama te wisa dibêje. Bi tenê her bijî, tenê bi rengekî akademî gerek em tiştî bikin. Bes e zanî nav miletî yanî bi kurdîtî em van tişta bikin. Yanî em vira dinyeke dinê ye Ewropê em dimînin gerek bi her tişt bi akademî bêkirinê. Niha jî gelek gelek stranê nû dertên. Xurtê me stranê nû û lazim e ev stran hemî bêne nivîsar, hemî bên dokument kirin. Niha tu eger ku ez rast jî bêjim niha carna tu gudariya strana dikî muzîke tirkî. Ermenî, Rûsî, Rûsî jî na yanê Azerî, yanê Gurcî hemî bi muzîk yek e hinek tenê gotin têne guhastinê. Îcar sibê her yek dikare bêje eva ya me ye. Yanî rast e tu nav hev de dijî dikarî tu Xwişka Leylê te got gerek gerek cê çandekê ji me re çêbibe got vî karî biparêze ji bo em karîbin em piçekî camkarên din bikin yanî naka ana weke Lorensê Amûdê ez ji min tê xwestin ez karê hunerî bikim lê ji min nayê xwestin ez herime mehkema û ez berra dû van tişta dim meselen lê gava goge gava goge mesela insan wek te tune bana û xizmet nekiribana û alîkarî me giyandin ew kurdê me yê Gurcistanê yanî bi rastî yanî ez li ku yanî Rojavayê Kurdistanê li ku û Gurcistan û Teblîs li ku yanî bi rastî Zanî ke ku eva kurdîtiya me hev ra girê dide. Zanî me gerekê paqij be erê ne ku na tu zanî dinya hasa dinya hasa biçûk biye Yani berê me digo he Kurdistan kî derê ye nizam kî derê Ewropa. Na dinya biçûk bûye. Yani mirov zû hev dîne lê eva em ez ê wala ez ê bêjim eva hezkirina ber bi çand û kultura me ye yani me esanê zî dike. Niha çaxê te min re telefon kir yani min re tiştekî dinê ne lazim bû. Min re lazim bû çaxê te serkevî û evî stranê nema ez hez dikim miletê xwe. Ez hez dikim çanda miletê xwe. Isa jî Rûstem, isa jî Yîdî, isa jî piçekî piçekî tu jî tu jî behsa wê bik wexta ku nih min bi te re têkilî kir te çi çi cem te çêbû ez dixwazim wê jî ji te bibihîzim. No ez evî dibêjim dest û çaxê te telefon kir yanî ez pêş de bêjim min re te telefon nekir min re Cewad Merwanî telefon kir got xortekî îsa heye tiştekî îsa ne Leylê tu dikarî yanî nizanim kê telefona min jî dabî de Ku tiştekî îse heye, min jî got ser çavan çi re na? Bira tenê ev tişt çêbe min got ez yanî desta her desta me min got ez piştgiriya wê tiştê ez ê bikim. Pişt re te telefon kir helbet ke ku tu zanî ez xwe zanim çanda me ez zanim çiqas ez xwe xwe Gurcistanê mezin bûme lê ez dîroka Ermeniya gelek baş zanim, dîroka xwe zanim û dibînim çiqas ev hebûna me divin, ev zargotina me, ev zêr û zîvê me çaxê ça dibêjin çiqas yanî divin dikine xizna xwe. Yanî min ev tişt dibû min digot ne ku tenê ne ku tenê ez ê yanî çi dikarim ez ê bikim û rastî jî zanî hinekî min re zor bû telefona Rostem. Min Rostem nas dikirim lê ez Zû de Ewropayê dimînim, diçime Gurcistanê jî yanî em rastê hev de nayên. Hinekî zor bû min yekê re telefon kir di dara sisiya re jar îcar wana jî bîr dikir. Te digot dibîje ê min ê hema telefon got ca telefon kin ca bibînin min re ese lazim e ev têl û şikir şikir roja îro re yanî wana ev têla Rûstem dît dane min. Min min pê re jî telefon kir min got Rûstem hal heval ev e vê te re telefon kin tu bizanbî û şikir yanî Rastî em karin em karin em karin vê dîrokê em karin vê dîrokê em bikin weke filmekî biçûk. Eger Eko serî ne ez û te ye dîsa dibêjim serî eva xweykirina parastina wa çanda me ye. Eger ku ez dîsa dibêjim bernama min jî navê bernamê kevneşopiyên me. Heger eger eva stran ne va kevneşopiyên me ne. Eger em wana xwe nekin îlay stranê wek wek yê dîrokî ça dibêjin ya mêranî ça îlay ev stranê me ye mêranî em ne çaxê neyne xwe kirinê. Hîngê belg jî tune bû gelek radyoya Yêrêvanê xwe kirin lê gelek jî hene çaxê nehatine nivîsarî yanî Eva baş e çaxê çaxê stranê êsa hêsa dikarin zû merî evî gotinê jî naxwaze bike bidizin lê mêranî zor e hinekî. Stranê me mêranî gelerî hinekî zor e çaxê hîn bin bikin. Nema ez dibêjim eva karê karê yanî te kiriye ke ku ne ku wek ça te hêja got Lorênsê Amûdê yanî wek mirovekî kurdperwer Mirovekî milethez ev tişt hatiye kirin û ez bawer im eger dîsa tiştê îsa stranê îsa hene çaxê te zanî çaxê gelek ev bûne te eger ser vana jî te bixebitî wê gelek gelek baş be û ez bawer im îro kê gudariya me dike me temaşe dike helbet wê dûr û kûr hinekî bifikirin ser van tişta û ne ku tenê temaşevanê me ez dixwazim wekî. Ev sazî me, sazî me yê Ewropayê bin, yê Kurdistanê bin, yê herêmê bin, yê cîkê bin, gerekê ser van tiştan hinekî bifikirin. Dîsa dibêjim eger na wê bibin. Eger te çanda xwe anda kir, tora xwe anda kir, zimanê xwe anda kir ê êdî çi ma? Êdî çi ma yanî? Esa jî erd, esa jî me perçe kirine, esa jî xwe perçe kirine. Esa jî çi serê wan êzdiya kir, tu xwe xwe zanî lê te hêja got em hene û em ê hebin. Helbet haqas haqas ferman nehate serê tu miletekî, gelek milet inda bûne, çûne, heliyane lê haqa ferman hatiye serê êzdiya û em îro hene û em ê hebin jî. Wala helbet helbet eva bi dest vayê Çanda me ye wekî em hene dest wê zimanê me ye çaxê em em hene îro. Keko hinek peyemê me jî hene were em hine peyema bixwînin. Helbet tiştek dixwazin em hine em bêjine evkî bira. Kerem bi xwişka Leylê. Navê minê tiştek serê kiranê Min ê tiştek zêde kirba li ser axaftina te. Bi rastî heger Zimanê te neyê parastin û çanda te neyê parastin. Ji ber ku muzîk ziman jêr ne lazim e. Îro ro wexta ku ez derdikevim pêşiya miletekî, Ewropî be, Ereb be, miletin di bin, wexta ku li min dinare dibê tu bi çi zimanî distrê? Rast e ez dibêjim ev muzîka kurdî ye. Wexta ku wê jî tune bikin û zimanê te jî tune bikin û ku em xwedî li vê çandê dernekevin û li vî zimanî û li vê kevne kevnetûrê me û muzîka me yî kevin em xwedî lê dernekevin ma em ji bo çi jiyan dikin? Beraqa ji me re ne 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 muhim e. Rast e. Lê keko heta rêjî bîne ser ekranê lê tu xaxa yanî ev ev huba te ye huba te ye ber bi muzîkê yanî ji ku ji ku tê? Yanî malbeta te de hebûn dengbêj hanê muzîknas yanî ji ku tê ev Bi rastî ev pirs pirseke klasîk xwişka Leylê ya xwe malbatî ye muzîk di malbatê de hebû. û em ji malbatek hunerî ne. Gelek heb dibêjin û heta niha ka jî dibêjin dibê yanî bavê min dengekî gelekî xweş hebû lê bavê min nebû hunermend. Yanî wê çaxê di zemanê me de te dît ku stran çênabe û eva ne karê eşîretê ye merselê girêdayê eşîretê wan. Lê piştî ku yanî dem hate guhertin Birayê me mamosteyê muzîkê hene, birayê min dengbêj hene, birayek me heye helbestvan e. Yanî helbestî wî li her çar perçeyê Kurdistanê belav bûne, helbestî wî pir in. Him helbesta didime jî hûn helbesta di gelek hunermendên Kurd li Rojavayê Kurdistanê, li hawirdor gelek helbestî wî hene û gelek gelek lê wê ew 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 zimanê kurdî ê paqij lê xwedî derketiye. Yanî wexta ku helbestekê çêdike bi zimanê kurdî ê paqij yazî dike. Yanî gava ku dibêje çavê te reş miska tarî di derya dil de du gemîne ax dîlber ax dîlber were geşke dilê bêzar. Yanî gotinin ya jî dibêje şevek xweş bû ji bîranînê Ez û heyv û xem revînê. Dibê dêmên te du gulyaz in. Yanî gotinin kurdî ne taybet. Yanî bi gotina te, bi axaftina te tê kifşê çaxê yanî zimanê wan gelek gelek paqij e. Nema min got hinekî nasiya xwe bide em derexa malbeta xwe gilî ke ey niha em teze ez xwe xwe jî kêm te nas dikim keko can tu xwe zanî. Nema jî nema jî nek lazim e çaxê hinekî derexa Na birayê min helbestvan e gelekî jêhatî ye gelekî zîrek e gelek. Bibûrne lê ji stranê bavê te ça jî hebe bavê te stran digotin. Elbet ne bû hunermend lê mal de gelek stran digotin. Yanî ji van stranê bavê te we tiştek xwe kiriye yanî na? Bi rastî ma ji xwe ew klasîkê me ew dengê bav û kala ye yanî wî rengê muzîka me a a folklorî a kevin e tûr a kevin digot yanî rengê klasîk rengê dengbêjî wexta ku dibêje Meryemê digot meselen yanî min zaroktiya xwe wexta ku ez çêbûm muzîk bi min re çêbû xwişka Lêlê yanî min ne xwe fêrî muzîkê kir. Ez çêbûm muzîk bi min re çêbû yanî ne ez bûme yanî ne min xwe li muzîkê kire bele ew li min bû bele. Yanî wexta ku min dest pê kir min wilo bê tiştek ez ji ber xwe ve elimîm tembûrê ez ji ber xwe ve min dest bi stranê kir lê piştre bandora. Birayê min li me hebû, bandora heval û dostê min li me hebûn, bandora civakê li me hebû wexta ku min di paytext tê bibay bixwesta neba te bixwesta neba bixwesta wê tê bibay bi rastî min nedixwest yanî min nedixwest ez bigihim vê astê ku îro roj meselen çar parçeyê Kurdistanê min nas bike ji ber ku ê min Arkek din li ser milê min bû. Min dixwest wexta ku min li paytexta Sûriyê, li Şamê, li paytexta Sûriyê me karê ê çand û hunerê dikir ji me re qedexe bû. Me îşkence dixwar, me te'dayî dixwar, feqîrtî bû. Ji me re gelek pirsgirêk derdiket ji qîbelê hikûmeta Sûrî. Ji me re giş qedexe bû yanî ji me re zehmetî bû. Lê rixma wilo jî me di orta paytexta Sûriyê de li Şamê me Newrozê xwe çêdikir, me dîlanê xwe nî folklor pêşkêş dikir, me muzîka xwe pêşkêş dikir, me pêş xelkê dikir em Kurd em hene. Hûn çi bikin, hûn çi nekin em hene. Lê piştî 50 salî nih miletê Sûrî bi xwe hisiyan ino serokê wan yekî diktator e, yekî mucrim e. Ême ji berî 60 salî de em vî tiştî zehmetiyê dikişînin. Ev e di warê siyasî de ye, ne ne yanî ne ji di mijara me îro de ye. Lê wexta ku ez dibêjim îro Lorensê Amûdê stranê Kurdî, ziman û çanda xwe giyande çar perçeyê Kurdistanê û giyande dewletê cîranê xwe û dewletek dewletek 90 milyon diparêze û û dewletek wiqa mezin himberî yekî sekiniye Lorensê Amûdê yanî bawer bike bawer bike ew dewlet îro bi û sibe bi wê bikeve ji ber ku dewletek tu esas jêr tune ye dewletek bi şer û pevçûnê û kuştinê û bi xwîna Kurda ava bûye. Xwedê dengê te seke yanî her bijî yanî wê sa jî bibe. Warê em fehmê texmîna me hêja temaşevaneke me nivîsî bû çaxê bira stranekî pêşkêşî me bike lê eger rêjê me niha peyama bîne ser ekran em ê peyame jî bixwînin û stran jî te hûva bînbaşî axê bi xêr hatiye dinivîse êvara we xêr silav û rêz me re dişîne bînbaşî axê ji Gurcistanê ne eva hemî ji Gurcistanê êva dinivîsin dîsa stran Xwişka lê lê pirsek pirsek me heye ana zimanê wey taybet li Gurcistanê çi ye hûn çi diaxivin ez dixwazim wê jî nas bikim. Yani zimanê me kurmancî ye. Çi kurmancî lê dibistan dibistan hûn diçin dibistana Gurcî heye ya Rûsî berê diçûn ya Ermenî heye yani gelek dibistan hene. Lê êsa kurmancî ye keko. Wira yani erebî nivîsîne ez nizanim tîpê erebî ne dibe ki tê helay bizanbî bixwînê em li pişt Te pişta te ne ya vêl em ê de em ê serkevin. Elbet yekî erebî tîpê erebî dinivîsin te herê binivîs. Binivîsin kurdayetî mîna namûsê ye. Kurdayetî mîna namûsê ye divê. Mirovê ku bi kurdayete xwe serbilind be û hewl nede ku dîroka xwe û çanda xwe neperêze bê namûs e. Sihet xweş gelek rast dinivîse û rast nivîsiye. Ew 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 hunermend bi xwe ye. Ev ê te ana nameya wî xwend xwişka Leylê ew bi xwe li Gurcistanê Wî alîkariya me kir çû cem Şêx Ristemê. Ay siheta wî xweş û silavê me jî pê re heye be silavê me jî pê re heye. Navî navî Kawa ye ew jî Namusa te ye rast dibêje baş e. Seyran Celat eva hunermenda me ye ji Ermenistanê ye. Dinivîse diziya hunera me pir pir kirine û hê jî dikin. Ya herî dilêş ev e ku bi destê hinek kesên stranê me hatine diyarî û firotan. Yani ev jî heye rastî gelek jî dirfotin gelek jî hatine ew kirine azad. Erê erê heye baya heye. Êvar baş bo we êvar we jî xweş. Zara Fêrîkî boyan eva qîza Fêrîkî. Ez ez xweş dinasim ez ez têkiliya min jî pê re heye Zara ew jî Kek Lorêz kilamek me re bêje yanî kilamekê ji te dixwaze Zara yanî eva xwestina Zara tu gerekê ese bînî ya serî helbetê me re bêjî em em te bê kilam bernadin dîsa Serena Celat hunermenda me dinivîse di radyoya Yêrîvanê de heye fonda zêrîn çi jî hatiye parastin bi destê çand çend rewşenbîrên me bi taybetî malbeta Celîlyan. Yanî hîngê radyoya Ermenistanê wan tişta dikaribû biparêze, dikaribû bi têkira resmî yanî her tişt çêkira lê niha kesekî dî bê serî mane yanî radyoya Êrîvanê jî îsa kese nemaye dinya sa. Tev hev bû bela bûn yanî ev jî nemaye. Mehmet Çakmak dinivîse şev baş û sihet xweş bi dengê dengê dilê wa jî sax be xwişka Leylê û mêvanê te hunurmendê hêja weşanxweş silav û rêz silav û rêzê me jî te re hene spas gelek Dewrê Serhedî dinivîse 2500 stranên me arşîva TRT daye 4000 stranên me komîtê komîtasê Ermenî kiriye malê Ermeniyan Lorênsê me çima li wan xwedî derneket gelo helbete her tişt nizanî ev ke ema pirse tu dikarî pirsê pirse cava pirsa jî bidî û Seyran dîsa me re dinivîse silav û rêz beşan xweş spas xwişka Seyran bona tevbûna te gelek gelek spas eva çi me re nivîsî bûn yanî keko Mîranê Okê eva hunurmendê me ye ji Kurdistanê lê ev jî Almanyayê niha rûdinê erê vênekêş e vênekêş e ev jî Almanyayê rûdinê silav û rêz xwişka Leylê te û mêvanê te re serkeftin serkeftin te re jî dixwazim Behîr Şeşçû dinivîse nizanim çi dinivîse erebî bi tîpê erebî ne êdî nizanim çi dinivîse erê yanî spas gelek çare tevbûne Liyana Nadirî dinivîse êvar baş Leyla xanim bi xêr hatiye mêvanê hêja gelek keko bi xêr hatina te dixwazin Êrîka Îboyan dinivîse silav û rêz xanim Leyla û mêvanê te silav û rêzê me ji wan re hene spas Zara Fêrîk dîsa dinivîse straneke pir xweş e yanî ev strana yekemîn çaxa me min te dîtibû divê straneke pir xweş e min te dîtibû erê ev strana min te dîtibû Celal Sûral dinivîse Dulkerin kulanek çiyayê bilind e de navînim bêjim çiya bilind e te navînim straneke hese heye ya radî Ermenistanê dibêje çiya bilind e te navînim yanî stranek Mehmet Çakmak dinivîse dengê wa dilê wa keda wa avasa wa jî sax be hunurmendê hêja her bijî her bijîn keko yanî divekî hinekî ji aliyê Gurcistanê te nas nedikirin keko yanî Sovêtê ez disa bêjim Sovêta te nas nedikirin lê îro piştî bernameyê helbet vê Sovêtê jî te nas kir navê Lorênsê Amûdê Mehmet Çakmak dinivîse bername we bi xêr be serkeftî ji bo we xwişka Leylê û mêvanê we xêr hatine weşan xweş silav û rêz spas gelek ez spasiya xwe didime hemiya wezîrê Kinyez Mîrzoyêv eva me re dinivîse êvar baş xwişka me Leylê spas gelek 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 spas Zara ez fêrîkî bûm dinivîse êvar baş xwişk û birayê delal Êvara we jî baş sere derveş devrê Serhedî dinivîse silav û rêz ji bo temaşevanên Berbang TV Leyla xanim mêvanê we hêja yanî êvar baş Mehmet Kaya dinivîse êvar baş yanî hemî jî merî nikare hemiya jî bixwîne gelek gelek spas kê îro me temaşe dike kê îro me dinivîse yanî em memnûn in gelek û komîte Dîsertaçiya xwe dîsertaçiya xwe bi kilamê Kurda ve parast û bû naskirî rastî jî îsa Nemixaxa jî xwendiye komîte bi stranê Kurda ve bira Almanyayê evî dîsertaçiya xwe bi stranê Kurda ve parast û paşê Ermenî dibêjin eva strana me be eva ya me ye yanî tiştê îsa jî heye. Îro mijara me hema çîroka me dera xwe vê yekê ye çaxê em çi Ew xwişk xwişka lê lê dizane pirsgirêk di ku de ye. Pirsgirêk te dî me got sedema yekê destpêkê de em ne xwedî dewlet bûn û em wextê me tune bû ku em karîbin ji veyar kar bikin. Lê dijminê hawirdora me jêr kar kir û karê wan yanî piçekî em nabêjin serkeftî ye ji ber ku wê ew kar û ew çand wê li me vegere. Ji ber ku heqê me ye. Ê me ye. Yanî eva çanda me ye, kultura me ye wê li me vegere. Lê aneka em jê re kar dikin. Niha niha erê rast e tu digot berê dewleta me niha jî dewleta me tune ne. Niha jî em dikarin gelek tişt inda kin. Eger eger xêrxwazên wek te dernekevin keko. Em dikarin dîsa inda kin gelek tişt. Nema jî ez dibêjim eger xêrxwaz dernekevin em niha jî dikarin gelek tişt inda kin. Kerem ke fermo niha strana bêje yanî milet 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 hêviya stranê te ne keko yanî Ez ê gotinê gotinê kurmancî ye xweşik çima peyvên xweşik ev stranê birayê te çê dikin yanî tu xaxa yanî dihûnî yanî me re stranekê kerema xwe Ez ê destpêkê ez ê parçakê ji ya Ristemê Şêx bêjim. Bera wilo live be ji bo camawerê te û kesê li me guhdar dike. Em ê yekê wilo zindî bêjin û piştre jî ez ê ez ê yekê ji gotinê birayê xwe bêjim û ji awazê min. Ez ê we jî bêjim. Bes ez veya destpêkê bira xelkê me Gurcistanê nas bikin va Lorensê Amûdê zindî were ye. Strana cemaetê û strana strana dînê Yezîdî yanî me vegerand. Zanî te straneke me jî pares lê te malek jî ji Gurcistanê xwe re çêkir ev jî bisan bûye. Erê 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 xwişka lê walla ez ji xwe ez naka piştî ku min çanda Gurcistanê dît Divê ez divê ez herim cem Rustemê Şêx yanî 100% gerek ez dakevim Gurcistanê. Hela te karê xwe dike ez ê binivîsim. Ser çava bêj. Namê me hemberî muzîka miletê me ye me ye dîrokî ye. Gelek dîrokî bê kilasê pêş de safî kirin. Xwişka Lêlê deng baş e? Baş e baş. Min te dît bû nava bexçe. Asa. Allah Allah. Min te dît bû nava bexça gul sosina da. Çavên reşe girdin hezar ramosanek da. Min te dît bû nava bexça gul sosina da. Çavên reşe girdin hezar ramosanek da. Wezine dîn bûm ez dîn kirim tez helandim tez maşandim ya were yarê ax were dilberê te girdim zerê anî geverê Wezine dîn bûm tez dîn kirim tez helandim tez maşandim yar Were yarê ax were dilberê te girdim zerê anî geverê. Her bijî. Ax ax xwişka Leylê. Ê dihelîne rastî jî gotinê ser merî dihelîne. Yani çi mana wê yani dihelîne? Dixwazim bê Xweş. Xweş. Spas dikim xwişka Leylê spas dikim. Gelek gelek xweş e. Wallah her her gez vê stranê dibêjim. Wallah bi rastî ji te re dibêjim. Wilo wilo kevneturê me yanî çanda me a a kurdî a taybet tê bîra min. Yanî ez karim bêjim ti tiştê herî xweş di kurdayetî de hebe tê bîra min. Dikeve hundirê dilê min de yanî wexta ku ez vê stranê dibêjim. Lê Devrî Serhedî dinivîse lê set selef ev stran ne kurdî ye û ne jî kurmancî ye. Yanî binêre tu dikarî cewaba vî pirsî bidî. Yanî divekî eva strana Kurdî yanî te bi cûrê xwe çêkiriye hinekî guhastiye ne ku wek Rostem dibêje yanî tu bi cûrê xwe jî te çêkiriye. Çira ne Kurdî? Kî yanî ez bersiva kekê Derwîş bidim. Belê. Kekê Derwîş wexta ku ez gêncekî Kurd bim û ez dixwazim Nerînekê din li muzîka kurdî binerim. Ez tiştekî nûjeng têxêmê. Heger ku wek Ristemê Îsko min bigota, min ê çi lê zêde kiriba? Xwişka Leylê, min ê çi li muzîka kurdî zêde kiriba? Na, wexta ku min bi terzê xwe got, bi rengê ku min xwest ez wê çê bikim, tîro ro tu dibêji sedsedî ne kurdî ye, bera mirovekî weke te himberî dewletekê bisekine û stranê me kurdî vegerîne, wek ku Glorensê Amûdê wisa kiriye. Wexta ku min bi terzê xwe got, bi rengê xwe got min gihand her çar perçeyê Kurdistanê, bi vî rengî, bi vî awayî mero karîbe çanda xwe li pêş xe. Lê heger min win wek Ristemê Îsko gotiba, min ê çi kiriba yanî min ê çi bi ser xista? Xwişka Leylê ne wisa ye? Gelek gelek nûjen dikin. Kêmasiya te û karê te nîne. Awaz ne kurdî ye dibêje. Kêmasiya te û Arê bes mane divê ez nas bikim bê kekê Derwîş karî wî çi ye? Çawa stranekê kurdî tune dike yanî yekî kurd e mane min ji te re got yanî kurdê me mixabin dibêje ev stran ne kurdî ye. Ristemê Îsko wexta ku ev stran got guhdar nekir ma destpêkê kekê me Derwîş. Ez nizanim, ez zanim çaxê ev stran çiqas ez zanim stran xêncî Kurda ev stranê kesek navêje û ya Kurdî ye û rosta yanî ez hele ez 30 sal berê yanî 40 sal berê hele hele zêde jî ez telbîsê ev stran çaxê digot tu niha dixwazî Gurca bipirse, Ermeniya bipirse dike çaxê ev stran digotin xwe xwe digotin ev ya Kurdî ye. Yanî dadgehek dadgehek li ser sosyal medya li ser YouTubeê îtîraf kir no ev stran Kurdî ye. Divê motîvên stranan û miletan hene. Motîvên stranan û yanî gelek gelek mesela stranê gelerî hîn didin û nûjan dikin û bi curekî dinê distirên dîsa gelek xweş dertê yanî yanî tiştê hêsa jî tê çêkirin ez zanim gelek nav muzîka temamiya dinyayê de tê çêkirin. Erê ta yanî naka wexta ku min jê re destpêk çêkir min bengeha wê nû kir min weke Lorensê Amûdê xwest ku çê bike vê stranê. Me lê çima çima xwişka Leylê çima stran berî 100 salî hatiye gotin negihaşt guhê mileta ê her çar perçeyê Kurdistanê û ev stran berî min 100 hunermenda jî hatiye çêkirin û gotine berî min gotine lê wexta Glorensê Amûdê got hişte ku dewletek wekî Tirkî himberî min bisekine ji ber ku stran xweş hatî çêkirin lê ana tu ji min re dibêje stran ne Kurdî ye ser çi esasî tu wisa dibêje ispatek bi te re heye ji me re bîne û ez ê tenazul bikim stranê bera ji Tirka re be bera ev stran ne ji me re be. Ev saetek em diaxivin û qirka me zuha bû. Xwişka Leylê xwe westand saetekê diaxive behsa çand û hunera Kurdî dike. Hunermendek wekî te yê heger tu hunermend bi, tu nivîskar bi, tu tê dibêje ev stran ne Kurdî ye. Ispatekê bîn ino ev stran ne Kurdî ye, ez ê wê stranê diyarî bidim we, bera ez ê ji dewleta Tirkî re ez ê tenazul bikim, bera stran ji wan re bi. Yanî mixabin xwişka Leylê ev pirsgirêk gelek nav me de heye. Wexta ku ez gêncekî Kurd im, têkiliya min pir heye bi çand û hunera me re. Ez nas dikim ev stran ji ku derketiye, yekem mirov Ristemê Îsko gotiye, piştî wê ji muzîka wî hatiye dizîn û hatiye çêkirin. Yanî min ya xwe got ez zanim çaxê eva stran tenê bi Kurdî min bihîstiye yanî Ana deqakê xwişka Leylê. Xwişka Leylê wexta ku Akir Keremê Anqosî bi zimanê Gurcî diştexile dibê çi destpêka wê wexta ku berî Ristem derkeve ji min re wan gotina şîrove bik di wê vîdya a Ristemê Îsko de. Vîdyo dewre heye Keremê Anqosî serê xwe neyêşîne bira stran ne Kurdî ye dinivîse nizanim yanî Keremê Anqosî serî de jî xeber dide dibêje divê eva strana Kurdî ye Ema strana Kurdî ye, strana me ye ya kalbavê me ye esa jî dibêje û Rûstem straya cara yekemîn dibêje Gurcî dibêje hema esa jî Keremê Anqosî dibêje. Yanî baş keko me îzbat kir çaxê eva strana Kurdî ye yanî em esa zanin. Me dadgeha me dadgeha xwe bi ser xist û em bi ser ketin. Ser çava niha stranekî ji bêje nema ewa êdî saetekî zêdetir e em êdî diaxivin yanî dereqa wê stranê jî û seva her tiştî jî niha bi kerema xwe stranekî jî bêje Zara Fêrîk û Biyan Dirûsek ek derwêş hûn ne rastin yanî dinivîsin erê warê ne mev bikin warê stranekî jî bêje keko can em Yanî em te tenê tenê bi vî stranî nas nekin. Em te nas bikin dîsa bi stranê te yê dinê jî. Ha gelek stranê me. Gelek stranê me hene ser vî navê Lawrence Amûdê ser YouTube bişopînin ser YouTube eger yek dixwaze temaşevanê me re ez dibêjim eger yek dixwaze hinekî bi bi berfire nasiya xwe bide Lawrence Amûdê û stranê wî dikarin Malpera wî ser YouTubeê heye û ser Facebookê jî heye dikarin gudar bin. Fermo. Ev jî stranek ji gotinê birê min in. Aha. Ev e. Se. Ser bajarê xwe Amûdê em çêkirin. Dilê xwe winda çavan digerînim ser baskên naso meytê wî dibînim ji te marê re be diloz te biçînim. Çevên Bakur de sed mum û fener. Ji te marê re be dilo te biçînim. Çevên Bakur de sed mum û fener. Ah dilo, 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 dilo. Dilkî wenda, dilkî wenda, dilo, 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 dilkî wenda, dilkî wenda. Roj li pey rojê te derbas dibe. Tu li hêviya ciwaniyê kal dibe. Roj li pey rojê te derbas dibe. Tu li hêviya ciwaniyê kal dibe. Bendewarî direhê te dipûş dibe. Ti bûye meyt lo dilo hîna ti dibê heger bendewarî direhê te dipûş dibe. Ti bûye meyt lo dilo hîna ti dibê heger ah dilo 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 dilkî wenda dilkî wenda dilo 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 dilkî wenda dilkî wenda. Ji sînga aso dilo derkeve li pey leylana. Ji sînga aso dilo derkeve li pey Leylana xap û zexel nekeve. Were Amûdê dilo kaniya me yû hunguve binoşim axlo dilo te min borî. Here Amûdê dilo kaniya me yû hunguve binoşim axlo dilo te min borî bêvegir. Dilo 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 dilkî winda dilkî winda dilo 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 dilkî winda dilkî winda. Saet xweş, saet xweş keko saet xweş. Yanî tu zanî yê vê bedewî dinyayê vê din vê bedewî dinyayê biparêze yanî isan e. Yanî tiştê her tiştê bedewî dinyayê biparêze. Isa hatiye vê isa jî here helbet helbet isa jî here. Lê min dixwest bigota hinekî bandora bandora ev musîka roj rojava rojhilatê hinekî bandorî ser va kiriye anî nekiriye keko? Bi rastî xwişka Leylê yanî gava goti behsa bandorê dike ana wekû nifşekî nû ke hunermendekî kurd ez ê çawa dengê xwe bigihînim miletên cîhanê ê nêzîkî me ez ê çawa dengê xwe bigihînim wan. Heger gim rahişt migrîfonê û min got te nas kir çawa Ay delal way delal way delal way delal Canê canê. Delal û min dengêjî dest pê kir yanî wexta got dengbêjî bêje Tê çawa xwe bigihîne miletê dora xwe? Ma ne dibê tu piçekî muzîkekê nûjeng ji wan re çêke, got tu karî bi ji xelkê re bêje ez kurd im. Va ez heme, ev jî muzîka min e. Ez jî muzîka nûjeng kar dikim. Yanî muzeng muzîka nûjeng nêzîkî muzîka rojavayê, nêzîkî muzîka cîrana ye, hawirdorê. Got ez karîbim ji van nifşê nû got ez dengê xwe Ke çand û hunera kurdî, zimanê kurdî ez bigihîmê. Yanî go giti nêzîkî guhê wê xelkê ê vê xelkê go ana nifşê nû go derketine, li muzîka erebî guhdar dikin, li muzîka turkî guhdar dikin, li muzîka farisî guhdar dikin. Go tu piçekî nêzîkî van gêncane bi û van xortane bi. Tu vî zimanê kurdî ê paqij şanî wan bike. Yanî yek pirs bike wê bê Ew ka vî got çi ji sînga aso dilo derkeve ka aso çi ye? Wê pirs bikin wê ji ehlê xwe pirs bikin ji dayika xwe bavê xwe bêjin. Muzîka nûjen giya guhê wan lê wê behs bikin ev çi ziman hatiye gotin zimanekî kurdî ye yanî bi tîpên kurdî û bi gotinê kurdî paqij hatine çêkirin. Bi takvîma muzîkê de jî wê tiştekî elementê kurdî tê jî hebe. Yanî aneka meselen ku ez rajim dengbêjî bistrêm Ya jî ez rengê kevn bistrêm, na wa Mihemed Arif heye, wa Şivan Perwer heye, wa Tehsîn Eyaz heye, wayê Gerebêtê Xaco heye, wayê bi hezarê hunermenda hene dengbêjî Şakiro heye. Ew çanda kevnare parastine û dengê kurdî taybet. Lê goz îro ro weke Şakiro bistrêm ya weke Mihemed Arif ez ê çi bi ser muzîka kurdî xim? Ez ê çi nêzî ez ê çawa xwe nêzîkî wan miletê dora xwe bikim? Ez ê di wê çarçoveya xwe a malê tenê bimînim û rengê oda, rengê oda ku berê di oda de dengbêjî digotin û ser şêxa û eşîra digotin. Na, muzîk ne wisa ye. Min muzîk xwendiye ku ez bigihîjim cîhanê, ku ez bigihîjim xelkê hawirdora xwe, ku ez karîbim bandora muzîka min piçekî li vî nifşê nû çêbibe. Wexta ku tu bêje mesela muzîka te dişibe a rojhilat û a rojava e. Dişibe a rojhilat, dişibe a rojava, dişibe muzîka tirkî, dişibe muzîka erebî jî. Lê nayê wê manê ku min muzîka kurdî xerab kiriye ya jî min tiştekî xerab pê kiriye. Na, mebesta min jê ne ev e, min muzîk xwendiye ku ez karîbim Piçekî çanda xwe kurdî bigihînim wê asta ku miletê cîhanê giyanê. Ji xwe ev strana han jî min got ji helbestê birê min in û awazê ew jî birakî min awazdaner e, ew jî ji bajarê Amûdê ye. Elî bavê Sema silavê me ji vir hetanî Amûda rengîn û Rojavayê Kurdistanê. Û Xwedê Teala ana wan biparêze ji ber ku ana êşkencakî pir dewleta dadker girtiye ser me. Ez daxwaziya serkeftinê ji wan re dixwazim û Xwedê Teala wan biparêze. Amîn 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 her her. Baş rast e keko can wala ez te re razî me ez hatî çêkirinê tiştê nûjan jî yanî lazim in. Xwişka Leylê yanî naka min ji te re got yanî nayê wê maneyê ku ez nikarîbim ez dengbêjî bistirêm ya jî ez mewalên klasîk ya jî muzîka klasîk got naka ji te re bêjim xelas tê xuyakirin ez kurd im lê ez ê çawa xwe nêzîkî ana meselen di mala min de zarokên min meselen dirin li muzîka çi guhdar dikin. Muzîka nêzîkî guhê wan, muzîka a nûjeng a ku paqij bigihê guhê wan yanî muzîka pop, rap li wê guhdar dikin. Lê wexta ku ge ez muzîkekê nêzîkî guhê vî nifşên nû çênekim ez wan bikişînim bi aliyê xwe de wan bînim ji terefê xwe wê ev nifşê me nûh ê li Ewropa jiyan dikin ya jî ê ku li dewletê hawirdorê jiyan dikin wê ji dest me herin. Nema li muzîka kurdî guhdar dikin, wê herin li muzîka a cîrana guhdar bikin. Wê çanda wan bê guhertin, wê guhê wan bê guhertin, wê seqafeta wan bê guhertin. Rast e. Lê gerekê muzîka klasîk jî neyê bîrkirin. Yanî ev jî Na na nayê nayê ji bîrkirin hene ê ku wî karê jî dikin. Ya zarokan jî bidine hînkirin ev jî gerekê bîrkirin. Nema ser wê muzîka klasîk jî Muzîkê nû têne nûjan têne çêkirinê yanî ser muzîkê klasîk erê. Rast e. Lê ez bêm qey bawer im min bi min bi zimanê kurdî got yanî min ne bi Erê erê na na zimanekî gelek paqij zimanekî gelek xweş erê. Spas gelek gelek spas her bijî mala te ava. Rastî jî îro pirsgirêk bû gerekê me ev pirsgirêk îro safî kira milet re bigota milet re bibiya nimûnek çaxê bikaribin çand û hunera xwe biparêzin. Em te re jî serkeftinê dixwazin keko û spasdarim çaxê te îro bûyî mêvanê bernema bernema min dîsa ez dibêjim serkeftinê dixwazim çaxê çiqas dikarî gelek gelek bikaribî muzîk û çanda me biparêzî û hêlanê bilind dixwazim tim serkeftinê yanî tim pêş de erî hûn gênc in yanî gelek tiştên nû ber we hene û Xwedê bike hûn bigihîjine wê derecê çi xwe xwe çi dilê we dixwaze. Rast e, tu zanê xwişka Leylê em tişkî tiştekî zêde bikim ser gotina te qisûra min efû bik ez gotina te bi şekir bibirim. Ana wexta ku ez nifşekî nû ku ez bêjim çima bavê min wilo kir, çima kalkê min wisa kir, çima bapîrê min wisa kir. Na ez ne wisa dibêjim, ez ê bêjim ka ez ê çi bikim. Ez nifşê nû Ez ê çi bikim, ez ê çi karî bim ji çanda xwe re, ji civaka xwe kurdî re çi bikim. Her bi her civak bi ber xerakirinê dire. Ji ber ku welatê me giş herbe û êşkenceyî û zehmetî derbas dibe. Pirê wan koçber bûne. Hatine Ewropa, hatine dewletê hawirdorê. Em karin ji wan re çi bikin? Dihelin, dihelin û diçin. Tamamen. Ji min çi ji min tê xwestin nifşên û Cibarî wek min ji te re got ez piçekî digêm ez divê ez karîbim ez piçekî muzîkekê nêzîkî guhê wan çê bikim ku ez karîbim xwe bigihîşim wan gênca. Yanî ev min te dîtbû zarokê biçûk dibêjin hetanî kal û pîr û yek jê te jê hez kir xwişka Leylê wilo ya na? Lê yanî wexta got te lê guhdar kir aha wele muzîkek xweş e nûjeng e. Me yanî rengekî nûjeng xistê. Me me tiştek têd neguherî. Yanî min neçû muzîk nekir zimanê erebî min ser negot, min zimanê farisî ser negot, tirkî min ser negot. Min bi zimanê kurdî û bi nefsa gotinê Ristemê Şêx min gotiye. Lê me muzîk piçekî nêzîkî guhê vî nifşê nû, nifşê nû ku li nefsa ê muzîkê guhdar dikin bes bi tirkî û erebî. Na, na, na. Ez gencek, ez gencekî Kurd im, ez bi wan re didûm distînim. Xwişka Leylê bi wan re nad û nastîne. Xwişka Leylê fikrek wê, baweriyak wê, tiştek wê nî de heye. Lê Lawrence di nav genca de ye, di nav nifşê nû de ye. Ka ez ê çi ji wan re bikim? Rast e, eva te yanî. Muzîkant yanî ça dibêjin hunermendî tu gerekê evî ka eva karê te ye tu gerekê karê xwe bike û Rast e. gerekê her yek karê xwe bike welê her yek karê xwe Qurbana çavê te be qurban. Her yek gerekê karê xwe bike Her yek karê xwe bike. Tu karê xwe dikî keko her yek em karê xwe dikin û em karê xwe karê hemiyar em serkeftinê dixwazin zanî Sağ qurban. Karê baş be Bira serkevtî be yanî û dîsa carekî jî ez spasiya xwe didime te gelek gelek spas temaşevanê xwe re jî ez gelek razî me yanî heta yekşema din ez bira hemî bimînin xêr û xweşiyê de û dîsa carekî te re jî serkeftinê dixwazim û dibêjim her bijî her bijî û karê te re serkeftin. Sax be û ez jî ez jî gelekî gelek sax be ez jî gelekî memnûn im û spasiya vê weşana wê zindî dikim a malpera Barbank TV û ji min re jî ji min re jî şerefek bû ku min xelkê xwe Gurcistanê nas kir. Xelkê xwe ciwamêr û ê mêr zilam in. Yanî ê wilo ku ji kurdayetiya xwe hez dikin û heta niha ka hiştine gogê kurdayetiya me bimîne ser nigê xwe. Me xay kiriye ke ku em vala di dûr jî bûne lê me xay kiriye zimanê xwe, erfê xwe, edetê xwe û dînê xwe her tiştî. Her bijî ji we re. Ser çavê min xwişka Lêlê. Spas û rêz. Slav û slav û rêz. Spas xwe ji we re, slav û rêz ji we re û ji teva re û kesê ku li me guhdar kir. Û em daxwaziya lêborandinê dikin ku heger me tiştekî xeletî, tiştekî nexweşî me di heqê keskî de negotiye. Em insan in, em insan in, her insanek jî karî belkî şaştiya bike lê heye karî be her yek karî bi fikra xwe bêje lê di dawî de Ez karê xwe dikim û ez Tolerant dibin, tolerant. Yani Tamam xwişka Leylê. Rast. Saxî û silametî da. Heta nî heftiya din. Ser çavê min silav û rêz.